Di niha de giringtirîn babet ji bo Kurdan di bêdengiyeke mezin de ye. Ew jî amadekarî bo Kongreyê Kurd bi amadebûna part û aliyên her çar parçeyên Kurdistanê û herwesa bi bîr û boçûn û aydolojiyên cuda. Hindek ji çavdêrên siyasî wesa dibînin nebûna Kongreyê Kurdî bûye egerê serpişka arîşeyan di nav vera Kurdan de û heya niha jî civînek nîne partên her çar parçeyên Kurdistanê kom vebiketin. Belkî bi rengekê Partên Herêma Kurdistanê jî çeperên dijatiya siyasî li hember êk çêkirîne û çend proseyên siyasî û damûdezgehên giring li Herêma Kurdistanê ji kar keftîne. Pêm wایە کۆنگرەکە خۆی لە خۆیدا گرنگە ئەگەر ئامە زەمینەسازی باشی بۆ بکرێت و بتواندرێت بکرێتە ڕێکخراوێک کە ڕۆڵی هەبێت لە داڕشتنی سیاسەتی ناوخۆی کوردستان لەسەر ئاستی حزبەکان. و لەسەر ئاستی بڕیاردان و لەسەر ئاستی لێکنزیککردنەوەی لایەنەکان. Hizba Demokrata Kurdistana Îranê wisa dibînîtin divê di meseleyên neteweyî de hemî partên Kurdistanê hev helwîst bin û partayetiyê jî û hizbatiyê li pêş neteweyê neêxin. Bêguman her Saziyek ku bikare hew helwêstî yan hewkarî yan stratejiya hewbeşa hêz û layenên siyasî yê Kurdistanî li arasta berjewendiya neteweyî de yanî misoger bike karekî pîroz e. Lê mixabin em wekû rastî dibînin ku bi gelek sedemên cor bi cor di nav hêzên nav tevgera netewa Kurdistanê li her beşekî Kurdistanê. Endamekî Civata Cêbicêkirina Êgirtûya Îslamiya Kurdistan dibêjîtin, Herçend de babetê Kongreyê Neteweyê Kurd gelekî giring e, lê kar bo nehate kirin. Herta vê gavê ji hindek mihawleyê hatin, bes bedaxewe gelek germ û gurî nîne, îstîdat nîye, saheka wisanê yanî heta noke erziyet me nedîtiye. Herçende mewzûekê gelekî fer e, gelekî em ê ku yê girtû gelek ciddî ne û em dihazirîn jî bo vî pêngavê. Bîrokeya Kongreyê Neteweyê Kurd dizivirîte bo Abdullah Ocalan. ku li sala 1999 pêşniyara girêdana Kongreyê Netewî kir. Lê bi rengekî giştî pitiriya serkirdeyên Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê digel girêdana Kongreyê Netewî de bûn. Lê bi egerê têkhelbûna destê derve ew kongre nehate girêdan. Û piştî hingî li 22 Tîrmeha sala 2013 li bajêrê Hewlêrê û bi serperiştiya Mesûd Barzanî yekemîn kombûna amadekariyê bo Kongreyê Netewî bi rê ve çû. Û ji bo yekem car 39 partên siyasî yên Kurdî ku nûneratiya gelê Kurdan li her çar parçeyên Kurdistanê dikir, amade bûn. Û ji ber nekokiyên di navbera pkk û Parta Demokrata Kurdistanê de Kongreyê Neteweyî bi rê ve neçû. Eyas Abdullah, NRT, Hewlêr.